zarokê min dihêlî û bi evîna xwe ya nû re dizewicî. Medea, jineka ku dibe qurbana şerê desthilatiya di nav mêran de. Şanogera Kurd Şebnem Yûsûfî bi performansa xwe ya serkeftî li Amedê, Medeayê û ew kêşeya ku bi hezaran salan e didome li ser sahnê zindî dike. Û şerê desthilatê û evîn. Di lîstika şanoyê de Yûsûfî du karakterên cuda dileyîze. Ji bo ragirtina desthilatê çiqas alûz û reşbînane ye. Sînan kor be, dibêjin êdî çi û qedr û erzişa mêdêayê û zarokan cem zilamê vê nemaye. Şebnem Yûsûfî ji Urmiyê ye, lê niha li Anqerê dijî û dema li Îranê bûye gelek caran li ser sahnê rola Medeayê jî leyîstiye. Yanî fikra min, nêrîna min bo Medeayê jinek e ku berxwedanê li hember desthilatekê ku jinê dixe bindest dike bi her avayiyekê. Yanî tişteke veke dîndarî û dîn û ol û ayîn û deb û edet jinê bindest dike û mêran jî bi evîna desthilatdariyê. Yanî şerê MDA'yê her kesek veke şerê MDA'yê digel hevjînê vê dibîne ku xiyanet jê kiriye. Lê ez şerê MDA'yê digel desthilatekê dibînim ku mêr û jina dixe vê rewşê. Meda, trajediyek Yûnana kevnar e ku 2500 sal berê ji aliyê Europîdes hatiye nivîsandin. Derhênera Medeayê Zelal Anga ye û teksta kurdî jî ji aliyê Ezîz Nîmetî hatiye amadekirin. Zelal got, ji mêj ve dixwest ku bi formek nûjen lîstika Medeayê pêşkêş bike ku teksta Ezîz Nîmetî cesaretê dayê. Mixabin rastiyek jî naye. Yanî 2500 sal berê jî ev çîrok hatiye vegotin teqabulî rastiyek jî nadike û dema ku em îroyê jî lê dinerin hîn ne bi vî rengî be ji ber ku ew çîrokek mîtolojîk e. Lê heman hêz, heman hêz, heman xiyanet li nava têkiliya jin û mêrê de hîn berdewam e. Hîn jin di têkiliya ku bi mêr re datîne gelek cara ji xwezaya xwe dûr dikeve. Li gor min Medea jineke ku ji bi têkiliya mêran re ji jinbûniya xwe dûr ketiye. Bandora mêrantiyê ku li ser mejiyê wê kiriye ez pir wê gunehkar nabînim ji ber vê yekê. Niha jî gelek cara li derdora xwe em binerin jin mixabin ji wê xwezaya xwe dûr dikevin. Galaya Medayê wê li Enqerê li dar bikeve. Lê di çarçoveya Festîvala Şanoya Jinan a li Amedê pêşkêşiyeke taybet hate lidarxistin. Ji Başûr, ji Rojhelat û ji gelek bajarên Tirkiyeyê jinên şanoger pêşkêşiya lîstikên ku ji aliyê jinên derhêner hatine amadekirin di festîvalê de anîn ser sahneyên Amedê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.